Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuafi ni'amehu ve yukafi'ul mezid. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ecmaîne ila yevmiddin. Desa me îro şerha Minhacê Mehellî behsa nefeqê bav û ewladan. Mene. Feslun. Yelzemuhu ey şexs, ew şexs, zekeren kane ew unsa, çi zilam çi pîrek. Lazimê şexsê ye nefeqetul walidî we în ala, nefeqê bavê. Bav, kal, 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 kalê, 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 kalê. Mene. Min zekerîn ew unsa, çi zilam çi pîrek, yanî walid, dê, diya, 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 dê. Wel nefeqetul walidî û wel weledî jî, nefeqê weledî. Yanî kur, qîz, qîza, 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 qîzê, kurê, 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 kurê ew. We în sefele mîn zekerîn ew unsa, weled çi zilam çi pîrek. Wel eslu fî thanî, esl di weledê de ayet heqê wî de, qewluhu teala, Xelqê alem gotiye, Ve alel mewlûdî lehû, wacib e li ser ê ku weldandin sebîtî jêr çê dibe sebî wî çê dibe, li ser wî ê mêrkê ku sebî wî çê dibe çi ji serê wî ferz e? Rizquhunne ve kiswetuhunne, nefeqê wan jinikê ku sebiyê şîr didin, ve kiswetuhunne, cilê wan jî bide, bîlme'rûfî, bi normaliyet. Ê ev ya ev ya ev ya li ser ku ji pîrekê re nefeqe lazim dike ji bavê sebiyê re lazim dike wisa te îfade kir. Ne wexta ku nefeqê jinikê lazim bibe ji bo sebiyê dê me nefeqê sebiyê jî. Ah xweş tamam. Anlaşıldı. Tamam. Anlaşıldı mı? Tamam o zaman. Weqîsel ewwelû ê bavê jî eleyhî li ser lawê. Çima tê qiyaskinê bav li ser lawê? Li cami'il ba'diyetî. Bi cami'ê ku weled ba'dekî ji bavê ye rizqê nefeqê weledê mecbûr e bide. Ê o hal de weled ba'dekî ji bavê ye gire nefeqê bavê jî bide. Îca bav kulê wî ye. Weled ba'dê wî ye. Bav kullî wî nîye, weled ba'dê wî ye. Ê weled ba'dê wî ye erê. Îca bi camiyet ba'diyet îca ba'diyeta wî çawa çêdibe? Ê wexta ku piştî ku weled ba'dê ebê ye nefeqê ebê ji ser weledê nefeqê weledê ji ser bavê wacib e û hal de nefeqê û bavê jî ser weledê wacib e. Ew daha ewla ye. Dê jî ser weledê. Ew daha ewla ye. Mene. Weqîsel ewelu eleyhî li ser ê weledê bi cami'il ba'diyetî bi ew jî ba'de ew jî ba'de. Mene. Bel huwe ê walidê ewla ji ê weledê. Çima? Lienne hurmetel walidî a'zem. Wel walidu bitteahhudî wel xidmetî ewla. Bav Elyequ ji elyequ. xweyî. Welweledu bitteahhudi welxidmeti elyequ. Bav Xweytîkirina lê yanî baxima lê û xizmetkirina jê re daha layiqtirê ku weledê xizmetkirina ji weledê û teahuda wî. Mele. Ve în îxtelefe dînuhuma welew kî dînê dê û bavê û weledê ji hevdû degişîn be jî dîsa nefeqê wan ser hevdû wacib e. Mele. Fetecibu alel muslimî nefeqetul kafirî nefeqê bavê kafir Wel eksu û nefeqê li ser kafirê jî wacib e, nefeqê bavê misliman ya weledê misliman. Mene. Çima? Li wucûdil ba'diyetî ew jî ba'dî hebe. Bira qe jî dînê wan aydî be belê. Ama dibê ew serî de dibê, Yelzemu nefeqetul walidî wel weledî Ve în îxtelefe dînuhuma bi şertî yesaril munfiqî bi fadilin an qûtihî ve qûtî îyalihî fî yewmihî ve leyletihî ma yesrifuhu îlâ men zukire. Mene. Bi şertê zengînbûna munfiqê ku zengînê bi çi be? Bi fadilîn bi zêdeyî an qûtihî we qûtî iyalî ji qûtê wî û ji qûtê mala wî zêdetir be, fî yewmihî we leyletî di roj û şeva wî de ji qûtê wî yê zêdetir ê bê nifqandinê çi da di bavê wî de we ya di weledê wî de. Tamam. Fe in lem yafdul şey'un, eger tişkî zêde tune be ji nefeqê wî yê malê, fela şey'e aleyhî, tişkî serê tune. Çima? Li'ennehu, ev meriv, leyse min ehlil muwasatî, ne ji ehlê qencî ye, çimkî qencî pê nake. Ne ne ji ehlê muwasatê yanî çawa? Yanî ji ehlê ku karibe qencî bike nîne. Yanî malê wî tune ye, bi çi bike, çi bide? Tezîyo vêxe, wê çi vêxe? Erê tamam. Tamam ez wan derbas bim. Rehet. Weybaû ey bê firotan fîha di nefeqe de ma yubaû fî deyn. Ku deyn têkevin stiyê wî çi malê wî hebe tê firotanê û ku nefeqê dê bavê wî jî têkeve stiyê wî ji bo nefeqê dê bavê de jî malê wî tê firotanê. Ew jî min îqalîn ji xanî we xeyrê xanî ji tê firotanê. Çima? Li şebehî ha ji bo muşabeha nefeqe bihî bi deynê. Ta deyn têkeve stiyê mer mer xaniyê mer tê firotanê hakim bifiroşe, nefeqê dê bava jî têkeve stiyê mer ji bo ku îdara wan bê temînkirinê xaniyê mer tê firotin. We fî keyfiyetî bey'î liqayî wejihanî, çawa yê xanî bifiroşe du wejih hene. Eheduma yuba'u kulle yewmin cuz'un bi qedril hacetî, a rojê piço piço yê difiroşe, ew ya jî îmkan nîne. We thanî la yef'elu zalike, piço piço nîne, li'ennehu yeşuqqu zor e. Welakîn yuqteradu aleyhî, bi serê tê deynkirinê, îlla en yectemi'e, Heta di serê to bû ma yusehîlu bey'a lîqarî lehû ma kî miqdar kî ku. Deynî wî zêde dibe heta ku dibe trilyon kî ê ji xwe xanî jî bi trilyon kî ne Heta ku dibe miqdarê deyera xanî, xanî bifiroşe tu yê deynî bikî. Erê. Weyelzemu kesûben kesbuha Ew însan kî emele ye, xizmetçî ye, dixebite, İşte kesba nefeqe bi serê wacib e. Fil asah kema yelzemuhu çawa lazimê kesûbê ye el kesbu li nefeqeti nefsihi. Çawa ji nefsa xwe re lazim e bixebite destê xwe veke nabe, dê bavê wî jî wexta ku muhtac bin û ew kesûb be gere bixebite nefeqê wan derxe. Wesanî ji kesûbê re la ne wacib e xebat. Kema la yelzemu l-kesbu li qada'i d-deyn, deynê hebin gere îla tî bixebitîn deynî bidî edakirinê, çawa ev ya ne lazim e ji nefeqê wî re jî ne lazim e. Nefeqê dê bavê re jî ne lazim e. Belê. Wela tecibu li malikin kifayetun kifayetuhu wela muktesebuha. Belê, belê. Wela yecibu li malikîn, ne wacib e ji bo malikê re, li malikîn kîfayetehu wela li muktesibîha we tecibu li feqîrin xeyrî muktesib. Ne wacib e ev nefeqe li malikîn kîfayetehu. Bavê me mesela malê wî yê bi qadnê îhtiyaciyê wî temîn bike hebe. We ya xwe de hê dixebite gênc e hê bavê me dixebite. Na memûr e mesela seyda memûr e memûr e meaşê wî heye a. Ya emeklî ye mesela. Tamam. A mer bêje bê memûr e dixebite bavo ye dixebite xweş nîne hema ku bê memûr e dixebite şey emeklî ye ew ya nika ku îmkan nefeqê wî hebe ne wacib e ku mer nefeqe bide. Çima? Li întîfaî hacetî îla xeyrî, çimkî îhtiyaceyî bal xeyrî ve tune. Yani mesela Seydê Mela Weysî emeklî ye Huseyîn kare lê nenêre. Erê lê. Ne xweş e. He? Ne xweş e. Çima? Yanî meriv wexta ku bije li meriv nenêre hinkî meriv ew dibe, hinkî meriv üzülmîş dibe. Yanî me divê la me nav xwe kir. Ê îhtiyaciyê te temîn dibe? Ez tu dawa çi lê dikî? Yanî mesela. Ê wela Huseyîn dide te ji xwe. E nade te. Na na. Na na wela Henîfî na tabî durmayîn tune ye. Wela Henîfî jî dida me Xwedayê. Yanî ana hinkî malzemê me yê malê ê wî ne. Yanî mesela ew çamaşir makînesiya me yaxud de ew eva ku pê avê germ dike her du jî bi perî. Me. He? Kelekê tamam. Ve tecibu li feqîrîn gayrî muktesibîn în kane zemînen ew segîren ew mecnûnen. Ha. Wacib e nefeqe ji bo wî feqîrê ku kesbê nikare bike, bav e, dê ye. În kane zemînen eger ku hilhil ye, ji hev ketiye, ew segîren sebî ye, biçûk e, Ew mecnûnen ya dîn e. Çima? Li'iczihi an kifayeti nefsihi, ji nefsa kifayetê nefsa xwe aciz e, ê mecbûr e me jê re dê û bavê wî we ya xwe dewladê wî jê re temîn bike. Yanî ku ewa ew be qronîk nexweş be û ya dîn be û ya biçûk be ew ê disa lê binêre. Û elheqa el-Bexewî bi zemînî el-merîde wel-a'ma. Rast. Li heqîqê Bexewî bi zemînê bi qronîk nexweşê însanê nexweş û ê kor jî. Seyda, li heqê viya nabe yekî ku di ber dersa ku di ber îlmê de be jî. Nefeqe. Mesela. Ê ewladê. Mesela îlmê dixwîne. Ez êm qey viya diba. Wala daha ê behsê yewayî tune çikala baxal bi min. Ê tamam. Mesela îl. Ve illa ey ve in lem yekun kema zukire eger ku me got geyre muktesibîn segîren zemînen mecnûnen eger ku ne ewha be fe eqwalun. Sê çend qewl tê de hene. Ehsenuha en qencê wan eqwala ev e, Tecibu. Tecibu wacib e nefeqe, çima? Liennehu yeqbehu en yukellefe ba'duhu el-kesbe ma'a ittisa'i malihi. Ve ila eger lem yekun kema zikire yanî tu arîzekî wî tune ne were. Belê belê. Yanî rabe here vê ji bavê xwe re vê malê wî heye îhtiyacî kare îhtiyacê bavê xwe temîn bike ji here vê gere bavê min bira here ji xwe bişxule. Ya mesela. Leme yeqbehu en yukellefe ba'duhu ba'dê şexsê bê teklîfekirina el kesbe Bê here bixebite û me'a îktîsaî malî malî wî jî pir be, ev ya wijdansizî ye. Bavê wî dibe, ewladê wî dibe, filan kîja dibe wijdansizî. Belê. Bavê meriv be, ewladê meriv be, malê meriv hebe, meriv bêje te ez nadim te here ji xwe bixebite, ev ya ne wijdansizî ye. Belê. Wesanî la tecîbu, çima lilqudretî alel kesbî. Wesalî tecîbû li eslîn la fer'î, eger ku esil weta wî li ser kesbê hebe û hema fer' ji quweta wî heye, ji eslê re wacib e ema ji fer'ê re ne wacib e. Hinka wisa gotiye. Apo Newe qul çima li îzemî hurmetil eslî, hurmeta eslê jê dike. Tamam. Yanî me ji kurê xwe re bêje, dûrma me bi xweş be jî, me ji kurê xwe re bê here law ji xwe bişxule, tu bi qasî qirasekî, belê. Here ji min re bixebite ne xweş. Belê. Yanî ku esil be jê re bixebite ama ferq be lawê xwe re ez ji te re bixebitim tu jî li malê rûnê wisa ne. Erê. Wallahu alem Xwedê şêtir zane. Ve îradu raf'î fî şerhîhî. Şerheyhî yuş'îlu bi tercîh. Apo Raf'î vî qewlê salis ji bavê re bira bişxule ema ne ewladê re ku bav kar bi bişxule jî ev ya nêka tercîha vî qewlî tê kirin. Belê. Pekî ev ya çi ye? Yanî nefeqê bavê ewladê çi ye? Mesela çi ye? Ew ê çi qa bide? Ew ê çi bide? Çawa bike? Ve ye el kîfayetu bi qandî îhtiyacê. Tamam. Ve tesqutu bi fewatiha ve la tasiru deynen aleyh. Mesela îro keysa wî tune bû neda. Ro derbas bû eviya nabe deyn li ser. Ê jinê dibû deyn. Erê. Eviya nabe. Derbas ema ku derbas bibe nabe ji endî diqede. Belê. Çima? Lienna nefeqê bavê ewladê muwasat û qencî ye. Wela yecibu fîha et-temlîk û temlîk tê de ne wacib e. Îla gere tu bînî bigî bikî bin milkiyeta wî ne wacib e. Belê. Îlla bi ferdî qadî îlfaî ku qadî teqdîr kiribe tê rojê ev qad bidiyê kî wê gavê mecbûr e. Erê. Ew îznihî ew îznihî fî îqtiradîn lî xeybetîn ew men'în yaxud îzna qadî ku îzn dabe ji bavê re ku bide ser hesabê wî deyn bike ji xwe re. Ji bo ku lawik ne li mal. Ez wina ne ku qadî îzna wî dabe ha. Ew îznihî îzna îzna ew kê heye? Îzna qadî ye. Qadî ye kê kê? Na na evê mêrik îzin daye pê îqtîradî gotiye deyn bikin li ser me. Ya na? Na birê min. Ê tamam. Wa ser qadî. Ve el kîfayetu got ve tesqutu bi fewatî ve la tasiru deynen aleyh îlla bi ferdî qadî. Qadî dê rojê te ev qad bidî kî kurokî derbas bibe ji gere bidî. Tamam. Ew îznî fî îqtiradîn yaxud îzin dabê kî gotbe deyn bike li ser hîsab bi wî ew ê gavê lî xeybetîn çimkî em bên lawik ne li mal e. Ew men'în ya nade. Fe înneha hîneîzîn tesîru deynen fî zimmetî. Ev kîfayet Dibe deyn di zimeta bavê de we ya lawê de. We seyruretuha, seyrureta kîfayetê ku bibe deynen ew ye jî bi ferdil qadî ku qadî teqdîr kiribe. Tamam. Zekere wel Bexewî, Bexewî ji kir. Xezalî, Xezalî, Ebû Xezalî. Mene. We qalel qadî Ebû Teyib we Şêx Ebû Îshaq el Astarayînî. Gotiye fî tezkîretî wel bedencî we xeyruhum, gotiye la tesîru deynen îlla bi zalîke. Na, na, la tesîru deynen bi zalîke. Yanî îlla tune. La tesîru deynen bi zalîke. Bi evê ferdiyeta qadî nabe deyn. Wela ava min la tesîru deynen îlla bi zalîke. Îlla bi ferdiyeta qadî dibêje. ولا تصير دينا عليه إلا بفرض قاض أو إذن في اقترار لغيبته أو منع وعلي أو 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 ولا آمن إلا تنه. بنا اللي فاتبنا رخي قري لاوبه. يعني نسخة وقتها نسخة كي إلا تنه. Tamam. Yekê ew de Muğrî ji eyn ewa dibêje. Fe inna tasiru deyne fî zimmetihî çima li teekkudî zalike bi ferdil qadî ew îznihî fî. Ola wisa dibêje. Ev ya çû. Derbas bû. Belê zonam kerem ke. Ve aleyha li ser dêyekê ye, dayikê ye, irda'u welediha, bimijîne weledê xwe ellebe firo. He. Firo gere illa, illa, illa firo bide sebiyê xwe, lê firo nabe. Erê. Çimkî ew firo rodî modî wî kêmasîkî hebe, nuqsanîkî hebe temam dike. Tamam. Ellebe ne lebae min xeyrî meddîn çima bidikê liennehu la yeîşu xalîben îlla bihî sebî na yaşemîş nabe îlla bi lebeyê. Eyn wisa. We we lebe çi ye? Ellebenu ewwelel wîladetî. Erê. Şîrê îlk doğumê ye. Erê. We muddetu mudê vî şîrî lebeê firohe tîre tun dike sê roje texmîn. Ne wisa? Belê. Şîrê firohê berê wela heywan nebû firo çê dikirin lawo. Belê zor. Zanî çawa ye? Ez wela ez min xorî ye jî. Kurê me heywan pir xwe kiriye. Dewam be, dewam ke ez zanim. Yanî şîrê wexta ku heywan di ew dibe yanî golik gêlek berxik tîne, şîrî wî du roj sê roja ku meriv didoşe îca ku meriv dide ser agir eşk dibe bi weka penêra. Belê zilam. Simme ba'dehu ey ba'de irda'il lebe'i in lem yuced illa hiye eger mewcûd nebe ku şîr bide sebî ancax ev dê be. Ew ecnebiyetun ya hebka tenê ye şîr bi şîr e, başka di vî gundî de keskî bi şîr tune ye, wecebe irda'uhu wacibe irda'a wî sebî ela men wecede minhuma ser evê ku hebe Men men wecede ye, men wecebe nîne, men wecede. Men wecede minhuma. Ah. Ê ne Ê ku hebe minhuma ji dê û ji ecnebî îbqa'en lehu ji wî sebî li dinyayê be. Ah. Ey bimre, ne tenê ey bimre, belê. Yanî qaydê mêrkê cilînî bû, ewkî eyndarî bû ku îca ku law ku mextiyar in sebîkî me çêbiye ku heta em şîr mîra yî mezin bikin nabe. Em nan bidê bila zû mezin bibe. Erê. We în weceta, wecedeta, eger ecnebî we ya xud başqa yabancî hebin, Lem tucberîl ummu. Erê. Ek dê nayê zorlanmışkin. Erê. Nayê zorlanmışkinê alel irdaî. Sewan kanet. Çi ev diya sebiyê fî nîkahê ebîhî. Çê binê nîkaha mêrê wê mêrê dî bavê vî sebî de be. Em la çi hevdû berdayî. Jin başqa hebin ne wacib e. Yanî pîreka meriv e. Sebî tîne dom dike ku meriv başqa seb pîrek hebin sebî bimêjînin bi pera be jî ne lazim e ku ew cina meriv wî sebî bimêjîne. Belê. Çima li qewlî Teala Xwedayê alimê gotiye we în teasertum di we we ew teasurê kir feseturdi'u lehu uxra. Teasur e zora wenî we li hev nekir. We ji hev re siqintiyê derxist. We li hev zorlamiş kirin. Ha. Mesela jinikê go gotê di rojê de 20 kağıdî bidî min. Mêrik jî go na dê 5 kağıda bidime te. Li hev nekirin. Yeka dide ber 15 kağıda bila ji xwe yeka dide. Belê zor. Fe in raghibet fî irdaihi ve hiye menkuhetu ebihi felehu men'uha min irdaihi fil asah. Eger Jinikê diya sebiyê gozê sebiyê xwe bimijînin û wehye menkuhetu ebî û ev jinika ku divê ji sebiyê xwe bimêjînin hê di binê nîkaha bavê sebî de ye, felew ji mêrê wê re heye men'uha min irdaî, men'a wê bike ji şîrdayîna sebiyê ye. Yanî meriv kare ji ana ji pîreka xwe re şer'en bêje tu vî sebî mê namêjînî. Çima? Li'ennehu mêrik yestehiqul îstimta'a biya wextel irda'î lakin yukrehu lehu el men. Tam wexta şîrdiyêndayînê jî dayî bixwaze îlîşkiya xwe pîrekê re bîne yê bîne yanî bila ev şîrdayîna sebiyê ji îlîşkiya wî re nebe engel. Ama way Newewî viya red dika ez wila meriv diya sebiyê Men'e bike şîrdanê vî ezabkê pir giran a. Qultu al-assahu leyse lehu men'uha ve sahhahahu al-ekserune wallahu a'lem, Çima men'e nikare bike? Li'ennaha jinik eşfequ alel-weledi minel-ecnebiyyeti. Ve lebenuha şîrê dê lehu ji weledê re. Aslahu ve ewfequ. Daha disalehe û daha uygun e çimkî şîr dê li gorî weledê ku anî. Belê belê. Eger şîrê xerîba be ev şîr ya belê mesela ke doxim kiriye zeman ketî kî ewê gavê şîr li parîkî dibe li gorî şîrê sebiyê mezin. Hêviya yê pîlkî da. Belê. Fe în îttefeqa dê û bav ala îrdaihi ku sebiyê bimêjîne we telebet ucrete mîslin lehu ucret mîslkî ji telebe kir ucîbe qebûl e. Got ez ê sebiyê bimêjînim ama tê di mehê de ev xwe pere bidim ya rojê tê ev xwe bidim qebûl e. Ew fewqa zêdetirê ucretül mîslê fela tucabu li hada lîke nayê qebûl kirin. Men. Wekeda dîsa nayê qebûlkirinê in teberra'a el-ecnebiyyet ew radiyet bi eqelle min ucretil muslîm. Ya yeka dinêka bû bi şî bû ku ez ê sebiyê te bimêjim pîreka te dibe ez ê 10 kada bimêjim ez ê 5 kada. Eh. Wê gavê la tucabil ummu ila talebi ucretil mişî. Ev cewaba dê ber teleba ucretil mişî re nabe. Madem ku jê kêmtir dimêjînim rew. Men. Fil azhar. Çima li qewlî Teala Ve in eredtum en testerdi'û ewladekum fela cunahe aleykum. Eger ku hûn bixwazin hûn sebebê sebiyê xwe bimêjînin, gotina li ser we tune bimêjînin. Yanî hûn teleba îrdaê bikin, teleba yanî hûn hûn murdîekî ji xwe bivînin ku hûn bixwazin guneh tune. Men. Guneh tune yanî. Men. Hûn sebiyê xwe bi hîka bidine mijandinê sorun. Aa belê belê. Wesanî tucab lum û dê heye û xerîb heye ewlî bidine dê li qewlî teala fe in erda'ne lekum fatuhunne ucurehunne eger ku diya ji we re sebiyê we mijandin heqê wan diya bidine wan me'a wufûrî şefeqetîha û digel şefeqeta dê ji a xerîba zêde ye. Û ew feqiyetî lebeniya û lebenê jindê daha ûlminê sebî. Belê, belê. Feqet tiştî din heye. Yanî evê îbareyê di malê de bixweynin dengê wan here jinikê me wele yê bê me ev qas sebî ji te re mijandiye heqê wan sebî ucretê wan bide. Belê, çûç. Dijminî derkevî. Belê, belê. He, newêrî dengê xwe. E, belê zor. Ve men îstewa fer'ahu, yekî ku du fer'ê wî fil qurbî wel irsî, di nêzbînî di mîrasê de du kurê wî ne, du qîzê wî ne ya kur û qîza wî ne. Îstewa fer'ahu a din çi ye? Ew edemuhuma. Ve men îstewa fer'ahu ew edemuhuma. Ne var e? Evet, ew çi ye? Ve men îstewa fer'ahu enfeqa. E, edemuhuma çi ye? Ev îbaret de yanlış e ya. Ew edemuhu ye ez ra edemehu nînin o. Seyda ve men istawa fer'ahu ey fil qurbi vel irsi ew edemihi. Ha. Ha ya dibe edemu ma hey nabe. Ew edemihi enfeqa ma'an. Ve illa fel mu'teber el qurbu sümme el irsu sümme yuza'u bihasebihi ve misluha el usulu. Taleb ke ve men istewa fer'ahu du fer'eyî weke bûn. Tamam. Tamam. Yanî fi qurbîn ve irsîn îstewa fer'ahu ew edemû ya tunebûna her diya qurb û irsê. Tunebûna qurb û irsê yanî wek hevdû nînin do. Wek hevdû. Edemû edem îstîwa. Edema ve men îstewa fer'ahu ew edemû ma ya edema edema fer'iyet fer'a edema qurbê û irsê. Evet. Edema qurbê û irsê. Enfeqa bi sewiyetî beynehuma. Ew wek hev dibin. Belê. Ve in ve in tefaweta fil yesarî welew kî çiqa di zengîbîne degişik bin jî ama di fer'iyetê de wek hevdû bin, ey wek hevdû bin. Erê. Mesela ke îbneynî ew binteynî. Na na ew binteynîn. Weke îbneynîn ew. Ew binteynî. Du lawê wî hene yek zengîn e yek feqîr e nefxandina wan her duya bixwandiye. Ke îbneynîn ew binteynîn. Weke îbnî îbnîn ew bintîn. Weke îbney îbnîn we bintîn. Ew ew bintîn. Ke. Weke îbneyî, îbnînê ew bint. Du kurê lawê ya du kurê qîzê. Yek dengî ye feqîr e weke binifqî. Tamam. We îlla ey we în. Îxtelefeta, îxtelefa. We îlla ey we în, we îlla ey we în îxtelefa fî ma dukîre. Teswîye tune be. Bi en kane eheduma eqrebe wel axeru warîsu. Wel axeru warîse. Eger ku îxtîlafa wan hebe di qurbê û di mîrasê de. Çawa? Bi en kane eheduma eqrebe. Yek daha nêz e wel axeru warîse. Ê dijî waris e fel esa eqrebu. Ê nêz. Yanî mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Kur tune kurê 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 heye. Belê. Wisa. Erê. Û qî jî tune ye kurê qîzê heye. Kurê qîzê ji kurê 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 nêztir e ama kurê kurê waris e kurê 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 qîzê waris e. Erê. Ew jî e. İşte ew ê nefeqe kî bide kurê qîzê bide û daha nêz. Wa. Lê wisa dibêje lê. Tamam. Dibê fein ixtelefa ewa got got we illa me got kî we în tefadde ke îbneynî ew binteynî we ke îbney bintî ew bintî çi be wek hevdû bine wek hev bin. We illa ê we în ixtelefa eger ixtilafê bikin fî ma dukîre di îrsê û qerabetê de yen kane eheduma el eqrebe yek nêz e wel axeru warîsen ê din waris e eger ku ixtilafê bikin fel asa eqrebu ew ê nêz. Ê tamam. Çima li ennel qurbe ewla bil îhtîbarî minel irsî. Nêzbûyîn ji irsê daha bêtir tê îtîbar. Erê. Fe în îstewa qurbuhuma em ê dereca her duya yek e. Her du yek lawê qîzê ye yek jî lawê lawê ye. Tamam. Fe bil irsî fil aseh. Ê ê lawê lawê be waris e ê lawê ne waris e ê wê lawê lawê. Tamam. Çima li quwetî qerabetî çimkî quwet qerabeta wî danê. Eh. Ve qîle la esere lil irsî çima li edemî tewequfî wucûbî nefeqetî aleyhî nefeqe mewqûfê li ser mîrasê nî. Erê. Ve sanî qewlî didiya bil irsî ye. Simme bil qurbî ewlî mîras paşê eqrebat. Eh. Dibê hada muqabilu qewlî fel asa eqrebuhuma feyuqeddemu ala hada el warîsul beîdu ala geyrihil qerîb. Erê. Wekî terî me got lawê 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 miqeddemê li ser lawê qîzê. Erê. Feîn îsteweya fîl irsî quddîme eqrebuhuma. Ê ku di mîrasê de Weke bin îca eqrebatî daha nêztir kî be ê ew. Erê. Wel warîsanî elel weceynî yestewîyanî. Belê. Em tuwezze'u bihesebî. Di hebê waris in wek hev warisiyeta wan heye. Ew ê tewzî bikin yestewîyanî her du misê wan e di înfaqê de. Erê. Yaxud em tuwezze'u bihesebî ya bi heseb mîrasê têne tê tewzêkirinê nefeqe li her diya di vê wejan di weşan de. Erê. Wecul îstîwaî îştîrakuma fîl irsî. Her du di irsî de wek muşterekê hevdû ne yê bila ew jî bide ew jî bide. Erê. Ve wecul tewzî'î wecê tewzî em tuwezze'u bihesebî ku dibêje îş'aru ziyadetil irsî bi ziyadeti quwwetil qerabetî. Got demek irs zêde be qerabetî zêde ye. Ve seyetî tercîhuhu fîl meseleti ba'de hâzihi di mesela piştî viya de çê were ê ku irsa wî zêde be ew ê ew zêde be. Ê rast. Ve men lehu ebewanî Men. Dê û bavî hebû je. Erê. Diya wî je bavî wî je. Û nexweş e halî zildiye sebî ye çûçike. Fe alel ebî nefeqe. Ê bav nefeqeyî bide. Erê. Sexîren kana û balîxen. Çi biçûk çi balix be. Belê. Emme sexîr ku law biçûk be wê çima bav bide dê û bav hebin li ser bavê ye. Li qewlî Teala. Fe in arda'ne lekum eger ku ji we re şîrê zarokê we bidine wan featuhunne ucurehunne heqê wan bidine. Belê. Ê min de demekê heqê wan bidine an dê me bû li ser bavê. Emme el baliğu ê ku balix be fe bil istishabi musahebeta sebî. Rast. Ve qîle, qîlekî gotiye aleyhima lî balixîn, ku balix be li ser dê û bavê te. Çima lî îstîwaihima, îstîwa dê û bavê fil qurbî. Ve hel yestewî beynehima ew yuc'elu beynehima eslasen bihesebil irsî wechanî recehe minhuma rucihe minhuma eslas. Ve hel yestewî beynehuma îca ew ê eceba. Dê û bav bi qasî hev bidin. Dê û bav weka hev bidin. Ew yuc'elu beynehuma eslasen yaxud de heqê mîrasê ê bavê zêde ye. Em ê di par para bavê bikin ê parkî para tê bikin. Bi hesebîl irsî wecanî du wece ye, rucihe mînima esanî eslas. Eslas, tamam. Çimkî madem kî ji di mîrasê de law bav ji dê bêtir mîrasê ji lawê distîne, o hal de nefeqe jî bila zêdetir. Belê. Ew ecdadîn we ceddatîn. Belê. Eger Yani ve men lehu ve men lehu ecdadun ve ceddatun. Ha. Ev ser wî dibe ha. Ew ecdadun ve ceddatun. Em ê bine. În edla ba'duhum bi ba'dî. Eger hinkî bi hinka ulaşmiş dibin fel aqrebu minhum aleyh. Aleyh en nefeqe. Yanî mesela kalê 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 heye. Kalê kalê heye bir de kal heye. Bira kal. Em ê daha nêz ew ê ku digihîje kê belê. Ve illa fe bil qurbî. Digo kî ecdad în edla ba'dun bi ba'dî fel eqrebu ê en nêz. Ve illa eqreb tune be fe bil qurbî bi nêzbûnî. Ve qîle el irsî bi mîrasê. Kel xîlafî fî terefil furuî wekî xîlafa di terefê zarûka de. Mesela kurê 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 heye, kurê qîjê heye. Me digot kî eger ku li gorî qurbê be kurê qîjê, eger li gorî mîrasê be kurê kurê. Erê erê di wê de ji me hinka digot li gorî qurbê ye hinka digot li gorî irsê ye. Belê eynî bi reng yek. Ev jî ku ev jî ku li gorî irsê be bavê dê heye, kalê dê terefê dê heye, kalê terefê bavê heye. Ê min ji terefê mîrasê ve terefê kalê evê bavê diha mîras xwe dike. Belê. Ebra û bide. Belê. Ya kalê kalê bavê heye, kalê dê heye, ya bi eqrebatiyê ve terefê dê diha nêzî. Erê rast. Ve men lehu aslun ve fer'un. Belê. Bavê wî jî heye lawê wî jî heye. O mexdûr e. Fefil asa nefeqe alel fer'i ve in ba'd. Seyda, kel xîlafê terefê weqîle, weqîle te nego. Weqîle bi welayetil mali. Bi welayetil mali. وإلا فبالقديم وقيل الإرث كالخلاف في الطرف الفروعي وقيل بولاية المال. وش أقول؟ يعني ليه؟ قيل قلت بولاية المال. قلت يعني ولا بسنين بولاية مال. يعني مالك كيف أو بده؟ إيه أو بده. Yani ku mal hebe bira ew bide, kî malî hebe bira ew bide. Tamam. Feyna wilayeta mal tuş'iru bi tefwîdî terbiyetî ileyh. Yani na na ku malê sebiyê aydê kî be? Ha kî ve wa kî weliyê kî weliyê malê sebiyê be. Eh a bira ew bide. Tamam. Feyna wilayeta mal tuş'iru bi tefwîdî terbiyetî ileyh dime terbiya dest xwe balî be bira ew bide. A bira ew bide. Belê. Ve men lehu aslun ve fer'un. Yekî bavê wî heye lawê wî. Erê. Fe fil asl nefeqê wî alel fer'i li ser lawê wî. Ve în ba'ude lawê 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 wî. Li'ennehu ewla bil qiyamî bi şe'ni asl. Çima li'izemi hurmetihî hurmeta bavê wî li serê zêde ye. Ve sanî enneha alel asl. Li ser bavê wî ye. Çima îstîshaben lîma kanê berê bavê daye bire dîsa bavê. Ana tam ya ji ma çê nebû ca ca bê seyda. Ca dîsa bê celo. Ca biya dîsa bê te got ana çawa ye? Ve men lehu aslun ve fer'un. Tamam. Merivkî ye hem bavî ye hem kurî ye. Tamam. Ev mexdûrê me ye. Bavê wî jî heye lawê wî jî heye. Îca bila bavê wî nefeqî bide lawê wî nefeqî. Tamam. Fil asla alel fer'i ser lawê ye. Ve în ba'ude lawê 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 be. Çima li'ennehu ewla bil qiyamî bi şe'nî aslî lawê lawê be jî daha eheqtir e ku qiyam qaim bibe bi şe'nî aslê xwe, kalê xwe, bavê xwe. Çima hurmeta bav û kalîtiyê li serê heye. Wesanî enna en nefeqe alel asl ser bavê ye. Li'izamî hurmetihî yanî çi? Ji bo hurmeta eslê zêde ye li ser lawê. Ha, belê. Wesanî qewlî dike enna nefeqe alel esl li ser bavê. Çima? Îstishaben lîma kane berê ser bavê bîye dîsa li ser bavê. Çima? Fî sigrî musabeheta bi sebîtî li ser bavê bîye ana mezin bîye jî dîsa li ser bavê. Bira qe kurê ye. Rast. Wesalîsu enneha aleyhima, li ser bavê û lawê tev e, bîştîrakîma fil ba'diyetî, ew jî ba'd e. Tamam. Mîsalu ebun we îbnun we îbnu ceddî. We îbnu ebî. We îbnu îbnî. Seyda ebun we îbnun û ceddun ceddun we îbnun. Ebun we îbnun. Ebun we îbnun. Ceddun we îbnun. We îbnu îbnîn. We îbnu îbnî ummîn we îbnun. Belê belê. Belê. Seyda mîsal we ebn we îbnu ceddîn we îbnu ebîn. Mîsal we ma seyda. Tamam. Mîsala her diya. Tamam. Em ser eslê û fer'ê ne. Mîsaluhu ma ya mîsaluhu ye? He? Mîsaluhu ye. Mîsaluhu ye. Erê. Wessalis enna aleyhima li îştîrakîma fil ba'diyetî mîsaluhu. Tamam mîsaluhu. Ya min mîsaluhu ye. Ya ma gota merivekî ye ku kurê wî jê ye û bavê wî jê ye. Çima wan li nav hev xistiye? Dibê wessalîsu evê ewil ku li ser fer'ê, ê didiya ku li ser eslê, ê siya dibê li ser di eslê û fer'ê dikeve. Tamam. A îcarê enna alîma çima li îştîrakî ma fil ba'diyetî, esl û fer her du jî muşterekê di ba'diyetî. Tamam. Mîsal û îcar mîsala vê salisê. Tamam. Ebin we îbn. Tamam. Ebin. Bav û kurê wî hene. A hem merivekî merivekî mexdûr heye. Hem bavê wî heye hem kurê wî heye. Tamam. Ceddin we îbnun. Ya jî kalê wî heye. Kalê wî heye û kurê wî heye. Tamam. Ebin we îbnu îbnî. Bavê wî û kurê kurê wî heye. Tamam. Ümmin we îbnun. A ya diya wî ye. Tamam dibe. Firq tune. Avan yanî li gorî sisiya evana mişterek. Tamam. Ew lew muhtacûne we lem yeqdir. Ala kifayetîn. Ala kifayetîn. Gelek muhtac yanî ewê wî hene yanî ê ku muhtacê wî ne. Ê ku mexdûr in. Cara wan nabe merivê wî hene, bavê wî heye, kalê wî heye, lawê wî hene, zarokê wî hene, qîzê wî hene. Ez van pîreka wî heye, deqekî. Seyda, pîreka wî heye û bavê wî jî heye û zarê wî jî hene. Ava tev vana muhtacê ku li wan binêre. Ew ê ewilî li kê binêre? Ewilî ew ê li jinê binêre. Tamam. Yuqeddimu zewcetehu, ê ewilî jina xwe binêre. Tamam. Çima? Lienne nefeqeta nefeqetê jinê akir. Tamam. Thumma el-aqrabu, ê kîjan nêzîk be. Tamam. Bav dibe, kur dibe, kurê kurê dibe, kurê xîzê dibe û qîz dibe. Tamam. Ve qîle el-warîsu, kîja waris be. Alel xîlafîl sabiqî, xîlafa ku derbas bû fî terefeyl furuî wel usûl. Tamam. Ve qîle el-weliyyu fîl usûlî kema teqeddem. Qîle gotiye Di usûla de kî weliyê sebiyê be ew ê ew binêre. Ew ê wî binêre, ew ê li wî binêre. Ya na? Ew ê ew binêre. Ew binêre? Ha. He, welî kî be ew binêre. Pêşiyê de jî derbas bû ku ku ev yekî ku du heb eşît in ama yek jî welî ye yanî weliyê malê wî ye yanî ku bavê wî mesela mal teslîmî wî merivî kiriye û ew jî. El weliyû ku ew ê binêre nîn ha ew ê ew li welî binêre ya na? Na na ew welî ew li welî ew ê li welî binêre. Çimkî binê yuqeddemu zewcetuhu weqîle el warîsû tê teqdîmkirin û weqîle el weliyû ha. Summa el eqrebu Weqîle el-warîsu alel-xîlafil sabiqî ku derbas bû fî terefeyil furuî wel-usûlî hinga terefê usûl û furu'a hinga digo waris hinga digo qerîb cuda derbas bû. Weqîle el-welîyu welîyê mal. Welîyê mal kî be ew ê bine. Welîyê mal fil usûlî di usûla de kî be ew ew binere kema teqeddeme wekî ku derbas bû. Esabekumullahu xeyren kesîra. Ve.